Çax û dema we bi xêr be temaşevanê hêja. Hûn bi xêr hatin bernama dîroka me. Mîvanê min îro mîvanekî me yî hêja, seydayekî me yî hêja ku demeke dûr û dirêj li welatê Serhedê seydatî kiriye, belê Seyda Evdirehman Durre. Seyda tu bi xêr hatî. Ez spasê dikim. Zaf teşekkür dikim. Seyda me got Ez ê bêjim Seyda tu ji ku yî, tu kengî ji dayik bûyî, ji kîjan herêmê mezin bûyî. Lê bi wê bahaneyê ez dixwazim em ê behsa medreseyên Kurdistanê û xwendina wê demê. Ka pêşî tu ji ku derê yî, tu kengî ji dayik bûyî? Berê ewil bi vê minasebeta ku ez hatime Stûdyoya Kurdistanê li Parîsê, Ez zaf teşekur dikim ji hemû gelê Kurd re ku xwîna wan bûye sebebê wî qasî heya ev şerefa han em gihîştinê. Çimkî em bi xwîna wan şehîdê xwe gihîştine vir. Ew bav û kalê me di vê rê de, ew xelqê me di vê rê de ku hatiye kuştin, hatiye şehîdkirin, xwîna wî wek leyî di tarîxa Kurdistanê de bi hezarsalan rijiya heya îro em hatine vê nuqtê. Ez wî ji hemû xelqê Kurd re, ji Kurdistanê re sipasê xwe û îhtiramê xwe, hundirê xwe û derûniya xwe a ku nayê tarîfkirin ji wan re erz dikim. Yek kelîmek ez dibêjim, Her bijî Kurd û Kurdistan. Başka tiştê ez dibêjim tune û ez difitilim ser xwe û behsa xwe bi kurtî ji we re dibêjim. Ez ji xweliya Kurdistanê pîroz çengekî axa Kurdistanê me jê Ebdurehman Durre çêbûye, ji bavekî Kurd, navê bavê min Nusredîn bûye, jê re digotin Hecî Nusredîn, Mele Nusredîn, xelqê Milazgira Mûşê me. Qebîla min qebîla Batka jê re dibêjin. Eşîra Batka. Belê. Min ji qebîla malbavana xwe zêdetir min ji qebîla malxalana xwe hez dikir. Ew ew jî Hesenan e. Qerecan e. Hemû qebîlê Kurda, hemû qebîlê Kurdistanê, hemû eşîrê Kurd û Kurdistanê ez li teva selam û hurmetê xwe sipas dikim ji teva re. Ez dixwazim ji xelqê xwe yê Kurd re evî bêjim ku meriv heya xwe û xelqê xwe nas neke, meriv xwe nas nake. We bîlhase xelqê Kurd 99% wî bi zahirî be jî Musulman e. Musulmanî qe dîndar e yanî. Îlla îlla musulman jî dîndar e. Hezretê Mihemed gotinekî wî yê pir manîdar di vir de heye. Dibêje Men lem yarif men lem yarif nefsehu lem yarif rabbehu. Meriv heya xwe nas neke Xwedayê xwe nas nake. Ger em xwe nas kin. Em xelqê Kurd bi taybetî ji gelê Kurd re ji piçûk û mezinê wan re ev wesiyeta min e ez ixtiyar bûme ez 81 salî me. Li we wesiyeta min e xwe nas kin. Tarîxa xwe bizanbin bi gotin û bi ew ê dijmin û ê ku we xapandiye pê nexapin. Dijmin derew dike. Dijmin we dixapîne. Ew dînê ku pir miqedes e ji we re dibên em birayê hevê dînin vi radikin. Ew dîna dînê Hezretê Mihemed nîne. Dînê Hezretê Mihemed dînek miqedes û pîroz û mezin e. Dînê hemû pêxembera pîroz in. Pêxember hemû mezin in, hemû baş in, hemû qenc in. Lê dîn dibêje tişta Ez ji we re tişta tu ji nefsa xwe re dixwazî ku tu ewî ji hevalê xwe yê din re jî nexwazî îmana te tune. Ev ê ku îro Kurdistanê xistine bin destê xwe, Kurdistanê parçe kirine li nav xwe parê kirine, ew bi rastî derewçîn in, misilman nîn in. Çira? Çimkî tiştê ku em ji wan re dixwazin ew ji me re naxwazin. Em ji wan re dewleta wan, azadiya wan, zimanê wan, kultura wan, tarîxa wan, her tiştê wan ji wan re dixwazin. Dest xwe jê re li hev dixin. Me ji wan re di dirêjeha tarîxê de ha îro bav û kalê me ji wan re xizmet kirine em jî dikin. Feqet ew me nas nakin. Berê ewil kultura me înkar dikin. Dibin Kurd yeb jî yox. Kurd tinde dibe, Ereb dibe dibe tine, Faris dibe tine. Kî dibe? Ê ê ku bêje ê ku bêje Kurd tine. Coğrafya me nas nakin. Navê coğrafya me nabêjin. Navê welatê me Kurdistan e. Çawa ku Erebistan heye, çawa ku Ermenistan heye, çawa Tirkistan heye, çawa tine. Kelîmekî kurdî ye, Kurdistan bi xwe jî kurdî ye. Kurdistan yanê ciyê ku kurd tê de sekinîne. Ciyê ku bav û kalê me sekinî navê Kurdistan e. Ev navek cografî ye, ji hezar salî de berê hebîye. Di pêşiyê de bi navê guhestî hebe, Madistan hebîye û Gûtistan hebîye, Qardistan hebîye û Hûristan hebîye, birek nava hebîye heya îro hatiye. Evan nava navekî cografî ye, ez dîsa ji dîndara re evî deng dikim. Bilxase xelkê Kurdistanê pir dîndar in ve bilxase dijmin bi dîn pir Kurda xapandine, hê jî dixapînin. Hema çiqas zor diran divê em birayê hev in. Wexta ku dibên em birayê ê temam em birayê hev in. Tiştê wan tev heye lê tiştê me tiştek ne. Wexta em birayê hev in. Ê we dewleta we heye gere dewleta me jî hebe. Ê we ordiya we heye gere ê me jî hebe. Ê we cografya we heye gere ê me jî hebe. Gere van tiştê me jî hebin. Evan tiştana hûn ji xwe re dizanin. Wexta tê ser elhemdulillah biz misilman in. Xeyr. Hûn derewa dikin. Hûn hûn dibê em misilman in lê hûn virra dikin. Hûn ne misilman in çimkî Hezretê Mihemed dibêje hûn ne misilman in. Ji vir ez dixwazim werim ser mesela ku em bêjin dewra medrese wexta te medrese dixwend. Ez werim Ji ber ser ku xwe. a niha tu zanî ji ber ku niha a niha mesela minaqeşeke dûr û dirêj li Tirkiyê heye ku dibêjin mesela bi vî zimanî perwerde nabe, bi vî zimanî meriv nikare bixwîne, He. bi vî zimanî kesî nexwendiye. Ji ber wê yekê tu wek kesekî ku te medrese xwendiye. Ez lawê ez ez lawê yekî Kurd im ku bavê min nîv mele bû. Kalkê min muderisê Kurdistanê bû. Kalkê min kalkê kal ez ji sê bavê xwe de heya îro ji teref dijminê ku min îstîla kiriye hatime sirgûnkirin. Kalkê min hatiye kirin, bavê min hatiye revandin, ez jî eva bi sala hatime sirgûnkirin. Ez min di medreseyê Kurdistanê de xwendiye. Medreseyê Kurdistanê çawa ku dijmin niha dibêje, çawa ku hûn di serê we de hûn dibêjin yanê wisa ji xwe re nederwa mertiya bixwîne Fatihê û Etehiyatê hîn be we re nîne. Medreseyê Kurdistanê Unîversîteyê Kurdistanê bûne. Ji beriya Îslamiyetê de hebûne. Di wextê Îslamiyetê de hebûne hena dewleta Osmanliya medresên Fatihê ku niha li Stenbolê çêkirine ji medresê Kurdistanê girtiye. Ax Şemseddînê Seydayê Fatih, Mele Goranî alimê medresê Kurdistanê bûne. Eva programa medresê Kurdistanê pê dewleta Osmanlî çêbiye. Medresê Kurdistanê midê ku min bi şexsen tê de xwendiye. Te çend sala xwend? Ê ku min têya xwendiye, min şanzdeh sala yalnız di medresê de xwendiye. Min deh sed donzdeh sala jî min ders daye ca. Di pêşiya pirtir e, di pêşiya wî de jî, di pêşiya wî de jî pênc şeş sal jî hê beriya meriv xwe hazîr dike. Meriv li gundê xwe, li ba bavê xwe, li ba xalê xwe, li ba apê xwe, li ba gundî xwe dixwîne. Medreseyê Kurdistanê. Li ba, te got li ba bavê xwe, li ba xalê xwe, li wê wextê mesela meriv çi dixwîne? Tu çi dixwînî wextê? Berê ewil elfbayê hîn dibe. Wextê ew elfba erebî hebû, ben ew hîn be, hînê hînê wê nivîsarê dibe. Piştî hînê nivîsarê bû, Quran meriv dixwend, Mewlûd, Nûbar, evalan dixwend pê. Nûbara Ehmedê Xanê. Nûbara Ehmedê Xanê. Meriv ku hînê van tiştê ew ê dû, paşê diçû medresê Kurdistanê. Medresê Kurdistanê de xwendina medresê Kurdistanê en kêmê wî Panzdeh, şanzdeh sal e. Wî şanzdeh salî bi ro bi şev gere tu bixwînî tu paşê wî xilas dikî. Piştî ku te ew xilas kir îcar îcaze didin meriv. Îcaze yanê dîploma didin meriv. Dîploma jî mamosta yekî neda. Temamê medresê, reîsê medresê tev top dibûn, îmtihan dikirin, merasim didan, ew dikirin ewî dîploma. Ê min ha dîploma min ku min bizane min ê bana. Dîploma min hê bi me re ye. Dirêj e, çawa ya dîploma çawa. Ew merasim te got merasim çawa bû mesela? Merasim çawa bû? Ez meraq dikim mesela. Wexta yekî ez berê ewil ji we re bêjim. Ez ez lawê lawê Hecî Nusreddîn im, xelqê Milazgirê me, kalkê min ji Diyarbekir hatine. Qebîla min Batkî ye, malxarana min Hesenî ne, Qereceyî ne. Ez bi axelerê Sîbka û Hesena re mezin bûme. Niha zarê medresa, ew ê ku di medresa dixwend exleb zarê gundiya bûn. Ê diha bûn. Ê min hebek Taybetiyekî min hebû, ez bi axelerê Sîbka û Hesena re mezin bûme. Min kultura axelerê Sîbka û Hesena û Cibra, yanî kultura axeyê Kurdistanê, min ewî kulturî ez pir bin tesîrê wê de me, çimkî bavê min melê. Kalkê min mideris bûye. Di zikê di çavê bavê min de digot ku kurekî min hebûye ew kurê min bixwenda ew jî bûya mideris. Axelerê Kurdistanê, axayê Kurdistanê, begê Kurdistanê, mîrên Kurdistanê ji mela pir hez dikirin, pir qîmet dan. Gundekî Kurdistanê bê medrese tune bû, ji wî ku Ez bi wan axeler û bi wan ewa re ew bûme hebekî hebekî kultura aristokrasiya Kurdistanê devê min de di serê min de heye. Min 15 sala xwendiye. Piştî 15 sala ku min xilas kiriye êd pêşiya wî de jî ji xwe hazir kirin 5 sal 20 sal e. Di dû re Medresa min hebû. Medresa min tesadufê wextê şoreşa Berzaniyê rehmetî kiribû. Wî ew ê da. Ewan medresa ji Berzaniyê rehmetî re jî gelek alîkariya wan a maddî hebû. Jî bindestî dikirin. Ji xwe medrese tu zanê hêlîna kurdperwerên kurd bû. Hêlîna perwerê kurd bû. Medreseyê Kurdistanê mesela min hat li vir da tiştek hazir kiriye ji Enstîtuya Kurdî re aniye. Temamê xebata min li ser Medreseyê Kurdistanê ne. Medreseyê Kurdistanê ne wekî ku dibêjin bêbinye ne û ew nînin, unîversîte ne. Îlkokola wê yanê xwendina wê ya îptîdaî, a orte, a lîse, a bilind ev tev tê de ne. Bi sala kifşe ne. Ji panzdeh şanzdeh salî kêmtir nîne. Car heye zêde dibe ha 20 sala diçe, car heye hinek hene 25 sal dixwin. Heta seydakî min hebû nêzîk de wefat kir, Xwedê rehma xwe lê ke. 30 40 sal medresa de xwendibû. Çimkî xwendina medresa, xwendina medresa fena a unîversîta ewa bi bi roja nîne. Kitêbê wî standart hene. Dibê gere tu vî ilmî, vî bilimî di van kitêba de tev bixwînî xilas kî. Heya tu wan kitêba xilas nakî tu ji wê sinifê derbas nabî. Te got kitêb, kitêbên wê wextê mesela çi bûn? Mesela min bihîstî ku em bêjin kitêbê gramera ne Mesela Eliyê Herîrî bû, Di ew ê de Îsa Xocî bû, mantiq. Di medreseyê Kurdistanê de çi dihate xwendin berê? Berê ilûmê dînî dihate xwendin, Quran, nûbar wan evana hîn dikirin, piştî wî diketin gramera erebî. Gramera farisî, gramera kurdî. Di zimanê kurdî de gramera kurdî hebû. Mesela serfa kurdî hebû. Bi bi roja bi sala me wan ji ber dikir, ji ber dersa me dan me wan dixwendin. Evî gramerê piştî ku evî gramera kurdî xilas dikin mentiq hebû, mentiqa klasîkiya kurdî hebû, mentiqa Aflatûn hebû. Mentiqa Aristo hebû. Ev jî sê çar sal dewam dikir. Piştî ku eva xilas dibû di dû re îcar urûmê belaxet û fesahetê hebû. Evana jî edebiyat e. Li edebiyata şiir û urûz û ewê de evan evan tiştana bi bi midekî bi midekî dirêjane ew ez dikarim ma aniha di bîra min de ez ji we re ji serî de navê wî bêjim. Mesela di serfê de dest pê dike. Izî, muzaef, Navê kitêbê dersê. Navê kitêbê dersê. Ezî, Muzaaf, Bina, Mexsûd, Merah evana xilas bûn. Şifa hebek za mifese. Hineka şifa dixwend, hineka şifa nedixwend. Yani vana navaroka wan çi bû? Li ser çi bûn? Li ser ewê bûn, li ser serfê bûn. Niha di ewê de di ziman de Kelîma ji hev dipişkêvin li ser ez hîmê kelîma diskirin, hîmê peyva diskirin. Yek jî cumle wexta tu çê dikî. Navê cumleyê nehw bû, navê wan kelîma jî serf bû. Mesela em niha Tiştekî wek li ser gramerê em dibêjin. Gramer. Baş e li ser gramera erebî bû, farsî bû, kurdî bû. Tişta tişta medreseyê Kurdistanê taybetî zimanê Kurdistanê bi kurdî bû. Zimanê medreseya wî hemû medresa wî heya el medrese xwe bi kurdî ders didan. Ema ku hînê zimanê erebî dikirin bi kurdî hînê erebî dikirin. Bi kurdî hînê farisî dikirin. Bi kurdî hînê dîn dikirin. Bi kurdî hînê felsefê dikirin. Bi kurdî hînê mentiqê dikirin. Bi kurdî bi kurdî hînê gramerê dikirin. Bi kurdî Hînî edebiyatê dikirin, bi kurdî hînî siyasetê dikirin, bi zimanê kurdî bû. Yanî xwendina medresê Kurdistanê bi zimanê kurdî. Ji wî taybetiyekî medreseya Kurdistanê herî mezin jî kultura Kurdistanê ya kevn ji ji beriya îslamiyetê de bi çend sala heya îro hatiye bi zimanê kurdî bû. Ji wî ewî nehişt ku Zimanê kurdî winda be. Taybetiya medreseyê Kurdistanê ji wî ye. Evanê ku nehîştiye azadiya Kurdistanê ji bûne nabe mezûnê medreseyê Kurdistanê bûne. Rast e. Wekî niha em bêjin ev mîrê Botan, mîrê mîrekê Erdelan û mîrê Bazîdê hemû van mîrekanan tev ji medreseyê Kurdistanê xwendibûn, xilas kiribûn, medreseyê wan mezûn hebûn. Ez tiştekî bînim pêş çavê ku hûn winda neke ez sê heb reîsê Kurdistanê mezinê ku ji mezûnê medreseyê Kurdistanê bûn. Du hebê wî şehîd, du hebê hersî jî şehîd. Ez ji wan re bînim. Berê ewil ez dibêjim Şêx Seîd hûn tev nas dikin. Şêx Şêx Seîdê Palevî ji medreseyê Kurdistanê mezûn bû. Şêxê medreseyê Kurdistanê bû. 15 sal di medreseyê Kurdistanê de xwendibû, xilas kiribû ja paşê şêxîtî kiribû. Mezûnê medreseyê Kurdistanê bû. Ez di dû re Qazî Mihemed bêjim reîsê Cumhurê Mehabadê bû di 46 de li Îranê reîsê bi dar da kirin. Mezûnê medreseyê Kurdistanê ye. Ez diha yekê ku di dilê min de gelekî mezin e, ez ji wî jî ji şexsê wî pir hez dikim. Çunkî navê wî Mele Mistefa Berzanî ye. Navê min jî Mele ye. Mele yanê ew ê ku di medreseyê Kurdistanê de xwendine. Mistefa Berzanî şorişa xwe wexta roja kiriye heya wefata wî hemû bi wî şorişê bi bavê xwe re, bi kalê xwe re, bi xelkê Kurd re tev bi qelbê xwe re em pê rabûn. Ez ji wî însanî pir hez dikim. Ew jî yek ji melê Kurdistanê ye. Ew yek ji wan însanê melê Kurdistanê. Heta birayê wî yê mezilê rehmetî Şêx Şêx Mehmûd na Şêx Şêx Ebdulselam Şêx Ebdulselam Berzanî Şêx Ebdulselam Berzanî di çarda da ji teref Osmaniya da hat birdardakirin. Azadiya Kurdistanê resmen ewî elan kir, got xelqê Kurd xelqekî mezin e gele gere azadiya wî hebe. Îcar evan însanê wihayê ku evê ku we navê wan bije evana temam ji medresê Kurdistanê derketine. Medresê Kurdistanê evana dane çêkirin. Yanî medresê Kurdistanê anha mesela ewê de he dibê zimanê Kurdî bira di mala xwe de were nîne medresê min hebûye. Unîversîta min hebûye, di pêşiyê de tarîx min çêkiriye, bi sedan ê fena Îbnû Kesîrî, Îbnû Xelkanê, Îbnû Xeldûn evana ji medreseyê Kurdistanê derketine, malê Kurdistanê ne. Ji wî medreseyê Kurdistanê pir kûr û dûr û dirêj û mezin. Ew jî ew qismê edebî ye. Ew jî qismê edebî ye. Yanî li qusûra min nanihêrin ez hebekî îxtiyar bûme. Na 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 xweş e. Ez hebekî ez hebekî westiya me. Yanî eger ku ez li ser van medresê Kurdistanê ji we re çîrokê medresê Kurdistanê bêjim bi roja, bi sala, bi mehan ne hûn jê têr dibin, ne xilas dibin, ne dawî tên. Ji xwe amaca me jî ku nifşê teze vana bibîzin, bizanibe ku ev ev polîtîka propagandaya ku dibêje bi zimanê me perwerde nabe bi kêmanî bibînin ku yanê. Ez bilxasa ez bilxasa ji van însanê ku îro dixûnin di van unîversîteyê nû de wexta dixûnin mezûn dibin ew dibin wexta behsa medreseyê Kurdistanê dikin şiyo. Di ziman di medreseyê Kurdistanê de însanekî Gramera erebî, gramera farisî, gramera kurdî ku temamîle nezanîbûya wî medreseyê xilas nedikir. Eva ez yek ji wan însanan bim en kêmê wan ez im ê ji wî medreseyê mezûn bûne. Ez zimanê erebî ji zimanê kurdî wek zimanê kurdî dizanim. Birek eserê min ê ku min bi zimanê erebî nivîsîne, di edebiyata wî de nivîsîne, di Qahîrê de, di Unîversîta Qahîrê de bi konferansa ye. Ez bi zimanê erebî, zimanê farisî ez wek zimanê diya xwe dizanim. Zimanê farisî hemî ji Şehnamê bigire heya tê dîwana heya tê ser dîwana Hafizê Şîrazî a Mewlana Camê heya tê ser ser kulliyatê Şêx Se'dî evan tev bi edebiyata farisî re hemû min xwendine ders dane. Wan kişi medreseyê Kurdî. Eva tev medreseyê Kurdî dane. Rast e. Yanî ez wexta wek örnegek xwe al vir de ji we re nîşan bidim, hûn bizanbin ku zimanê Kurdî çiqas zimanekî mezinê kevn e, hûn bizanbin medreseyê Kurdistanê jî çiqa kevn in, dijmin ça pê jî lîstiye, hûn evî jî bizanbin. Îro niha wexta Dibe zimanê kurdî tune, zaten ji serî çi ye? Zimanê kurdî wexta hebû ne zimanê tu kesî tune bû. Zimanê Kurdî beriya îse heta medrese kelîma medresê ji dînê ji dînê Manî hatiye ji dînê Zerdeşt de hatiye Ereba vî medresê ji wan standiye ji wî biye Erebî ji Erebî ketiye Osmanlî paşê hatiye heyîro heya hatiye ser Kemalîstê sekîne Kemalîzm ji urdê rakiriye. Yanî medresê Kurdistanê medresê piçûk nînin. Lê lê ji bo xatirê ku Meriv kete destê dijmin, dijmin bi meriv dileyîze. Di gunda da gotinekî kurmanca hew berê digotin. Digot wexta wexta reîsê malê dimire zarê wî êtîm dimînin. Em bi medresê xwe, bi kultura xwe, bi zimanê xwe êtîm bêxwedî mane. Meriv wexta êtîm û bêxwedî ma xelk bi meriv dilîze. Xelq malê meriv didize, xelq kultura meriv didize, xelq zimanê meriv didize, xelq her tiştê meriv didize. Mesela ez tiştekî ew bêjim ê we Îstenbol dîtine hûn tev dizanin li der û dorê Camiya Fatih Medresê Fatih hene jê dibên Fatih Medreselerî. Ev medresê Fatih ji medresê Kurdistanê hatine girtin. Şêx Şemseddîn Seydayê Fatih bûye, Mele Goranî jî muderisê muderisê medresê Kurdistanê bûye, navê wî li ser e. Goran, Goranî, zimanê Goranî parçekî ji zimanê Kurdî ye, anîne bi wî programa programa kultura Unîversîtê Kurdis Osmanliya li ser ê Kurdistanê hatine danîn. Tune bû. Di Osmanliya de medrese tune bû. Di Osmanliya de kultur tune bû. Ji Kurda hatiye son. Hêdî hêdî ca navê kulturê jî înkar kirine. Ewî navê jî înkar kirine. Navê Kurdistanê jî nehatiye înkar kirin. Eva eyb e. Pir eyb e. Ji me re eyb e ku em bav û kalê xwe nas nekin. Ji wan re ne eyb e. Meriv ku Erê, dana tu min ê bota medresê meşhûr yê Kurdistanê mesela. Medresê Kurdistanê meşhûr. Mesela. Sê he, di her gundekî Kurdistanê de medrese hebû. Eva eva fena fena dibêje medresê gunda. Koy okolê. Gundekî mektebeke. Di her gundek de di her gundek de heta sê çar mal ba jî tê de hebû. Pir miqedes û tiştekî Kurdayê miqedes jî ev bû. Di malê wan de xwarin tune bû, digotin îro gere ratiba feqiya derê nîvro xwarin çêdikirin, medresa gund çend feqî tê de hebûn, her yek ji mala xwe ewî tayîna wî didayê, navê wî ratib bû. Feqî, feqiyê piçûk dihatin mal bi mal digeriyan, ewî ratibê xwe top dikirin dibirin. We Di Kurda de ev zêhniyet hebû wiha digotin. Digotin ji bo xatirê ku ruhê miriyê me şa bin gere ilim bê xwendin. Gere xwendin çêbe ku ruhê miriyê me pê şa bin. Xêra me wiha bigihîje miriyê meriv. Yanî ji wî medrese pîroz in jî di Kurdistanê de. Yani ji berê min got medresê me mesela behsa medresa sor dikin, behsa medresa qubehan dikin. Mesela hinek medresê herî mezinê Kurdistanê hebûn çawa niha di ewa da di van zemanê niha da jê dibin îxtisas medresesî. Medresê îxtisasê, îxtisas yani ew ê pir bilind. Mesela medresa sor yek ji wan medresê medresa Mehabadê yek ji wan medresa Cizîra Bota yek Medresa Bidlîsê yek ji wan baş Şerefxanê Bidlîsê. Medresa Ehmedê Xanî. Ya Bayazîdê. Belê. Medresa mesela Medresa Ehmedê Xanî ya Bayazîdê. Ehmedê Xanî li ser Ehmedê Xanî divê ez. Ev kitêb jî te nivîsandî ne wa? Belê. Li ser ew ser Ehmedê Xanî teqrîben 300 sal ewil jiye. Ehmedê Xanî ji aliyê diya xwe da jî ji aliyê bavê xwe da jî mîrek e. Ji malbavana wî jî jî mîran e, mîrê Kurdistanê ne, malxalana wî jî mîr e. Yanê mîr axa, yanê mezin. Li Bazîdê li Bazîdê xwendiye, li Bazîdê xwendina xwe xilas kiriye, li Bazîdê wefat kiriye, memozîna xwe jî li Bazîdê nivîsiye. Ehmedê Xanî yek ji wan edîbê dinyayê herî meşhûr û mezin, ewanê ku di edebiyatê de Nav hildana yek ji wan însanê mezin e, min li ser wî xebatekî ew kiriye bi qasê quweta xwe evî esera han nivîsiye. Min ê çi gota gotina te şekil bibirî. Baş ew medresa Ehmedê Xanê jî hebû ne wa? Belê. Ew medrese em bibêjin ma nema dewam kir çi bû? Medresa Ehmedê Xanê ez were parçê wî dawiyê dawî bêjim ku tiştê ku min dît. Ez çûm ziyaretiya Medresa Ehmedê Xanê. Medresa Ehmedê Xanê li kêleka qebra wî bû, qebra wî jî xirab bû, paşê niha çêkirine. Medresa Ehmedê Xanî xirab bibû. Li ser Medresa Ehmedê Xanî kevirekî li ber derê medresa wî li ser banê medresa wî nivîsî bû. Tarîxa çêkirina wê medresa xwe li ser wî nivîsibû. Paşê ewî xirav kirin, ewan kevirî wî jî jê dizîn birin. Kevirê ser kêlika Ehmedê Xanî jî biribûn, xistibûne binê tewlê hespê eskera, di wir de yaziya wî ji wê derê em hîn bûne, me derxistine, yaziya wî min ha li vir de nivîsiye, tarîxa Tarîxa wefata Ehmedê Xanî ji ser kêlika wî derketiye li wir e. Divê tê de wiha dibêje, divê tare Xanî îla Rebbî, Xanî firî çû huzûra Xwedayê xwe. Li ser wî piştî ku wefat kiriye nivîsîne. Li ser kêlika wî evî nivîsîne. Ev bi hesabê hesabekî meşhûr taybet jê dibên hesabê Ebcetê, bi hesabê Ebcetê tarîxa wefata Ehmedê Xanî jî dertê. Ehmedê Xanî alim û fîlozof û û dîndar û û û kurdperwer. Axakî Kurdistanê bûye. Kurê axayê Kurd e, mîrzadekî Kurdistanê bûye. Însanekî mezin e. Li ser Ehmedê Xanî înşellah rokî xusûsî eger ku ez nemirim wextê min misaed be wa şikur ji Xwedê re stodyoyê Kurdistanê hene me ew ê Kurdistanê hene ez ê li ser Ehmedê Xanî bi dirêjayî ji we re mijûl bibim. Ez niha westiyam, ez nikarim zehf mijûl bibim. Qusûra min efû kin. Car hebû di medreseyê Kurdistanê de ilmek heye, ji we re bêjin jê re navê muhadere bû. Jê re jê re digotin jê re digotin çi navekî şiirname. Şiirname jî nîne. Ne arûz. Muşaere. Muşaere. Muşaere ew bû Feqî tev de rûdiniştin yekî şi'rek dixwend. Şi'r yanê beytek ya bi zimanê erebî ya bi kurdî ya di wî beyta te de di dawiya wî de çi kelîme dihat herfa wî çi bû gere te bi gora wê herfê şi'rek wisa dest pê kira te jî bixwenda. Sira hate ser te. Em diketin wê mişarê car hebû me du saet sê saeta mişarê yekî yekî mexlûb dikir. Eva jî navê muhadir. Mesela te şi'rek dixwend şi'ra te xilas bû dawiya wî de a dihat gerek Te şi'rekî ku serê bi ayê dest pê kiriye te dest pê bikira. Ji wir de ez nizanim yani. Di minê tiştek bota di wan medrese de we dîwana Melayê Cizîrî yê Feqiyê Teyra vana jî mesela we dixwend wekû dersê serbest. Evan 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 siyasa ji xwe ji xwe malê medreseyê Kurdan siyasa dikeve zarokê gunda di gunda de ê ku xwendin dest pê dikir. Kesê ku Nûbara Ehmedê Xanî nexwendiba, li wî wextê tune bû. Her kesê Nûbara Nûbar Mewlûd Necil Enam. Necil Enam jî kitêba Eqîda Ehmedê Xanî ye. Ehmedê Xanî Eqîda Îmanê nivîsiye, ew jî bi kurdî nivîsiye. Ew jî evana dixwendin. Tê de hînê tê de hînê eqîda Îslamê dibûn, tê de hînê fikira dîn dibûn. Û tê de hînê zimanê tê de hînê axivtandina zimanê kurdî paşê ji medreseyê re hazir dibû diketin medreseyê medreseyê dixwendin. Evana gavek bû ji ji hînbûna medreseyê Kurdistanê re. Baş e mewlûd mewlûd jî we dixwend? Mewlûda Mewlûd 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 her wext hat xwendin. Mewlûd hebekî dînî bû. Mewlûd dewa da dihate xwendin. Bilhase Ji bo xatirê dawet maweta, ji bo xatirê miriya, ji bo xatirê wan tişta dihate xwendin. Mewlûd wek wezin bû. Mewlûd, Mewlûd, Nehcil Enam û Nûbihar eqîda îmanê. Evana şert bûn yanî evana mutleqa dihatin xwendin. Bi kurmancî bûn. Mesela gramera, di gramera kurmancî de jî bi zimanê kurmancî terkîb, zirûf, Bi kurdî nivîsandî bû. Terkîb û zirûfa ya yekî hebû ser ya Eliyê Herîrî na yekî din ya min jî navê ji Bergewî. Erê erê. Na Bergewî jî nîne. Bergewî min navê ew kir. Paşê te wexta me li derve sohbet kir te behsa Xelîl Xeyalî kir. Xelîl Xeyalî. Yê Motkî mesela tiştekî Xelîl Xeyalî ez li wir de behsa melakî alimekî Kurdistanê herî mezin navê bikin belkî we navê bihîstibe Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî. Seîdê Nûrsî alimekî pir mezin bûye. Ew jî dibêje dibêje tesrîfa kurmanciya Xelîl Xeyalî Xelîl Xeyalî eger meriv bi nûra çavê xwe. Li ser bi nûra ruhê xwe ya bi nûra çavê xwe li ser li ser ronaya çavê xwe binivîse daha hêja ye. Ew ewqas kitêbekî ew bû di ser re kurmancî de ewqa meqbûl bû. Dihatin xwendin evana tev hebûn. Di wextê Başe ew kitêb heye tune na mesela mesela Maalesef tev winda ji ber kirine. ku di gelek ciya de mesela behs dikin dibêjin ku Ewî ew kitêb hazir kiriye, ew gramera kurdî, Xerî Xeyalî. Paşê li gel Ziya Gökalp ê ku wê wextê hîn nebû tirk, goya xwestine li ser kar bikin. Paşê Ziya Gökalp girtiye û nedaye, şewitandiye, çi kiriye em nizanin. Tiştekî wiha heye, tune yanî we. Eva eva kesin wisa ne, yanî çawa tu dibêjî wisa ne. Tiştek daha ji vî enteresantir tiştekî din. Mesela Seîdê Norsî niha niha gunlix niha sînema ku çêkirine wê sînema wê jî ew fîlma di binê wê fîlma de dibê qilîçê Osmanliya şûrê Osmanliya hal serê we be gere huner kirin evana te virin derewa dikin tiştek wisa tune Seîd Seîdê Kurdî di heyata xwe ji piçûktiya xwe heya roja miriye Kurd bûye kitêbê xwe Dest wexta pê kiriye nivîsiye. Berê ewil reçeta kurdan nivîsiye. Reçeta kurdan, reçete navê wê kaxida doktor di mel mel te ji eczexanê dermanê xwe distîne. Reçeta kurda bû Seîdê Nûrsî ewî berê ewil bi kurdî ewî nivîsî. Paşê çû Şamê ewî bi zimanê erebî fitiran. Paşê bi tirkî hat fitirandin. Niha ew ewa kurdî ji ortê rabiye. Ewa ewa erebî û ewa tirkî ma li ortê. Tiştekî din ê Seîdê Kurdî mezin jî heye, tefsîrekî wî Quranê heye, jê re Îşaretel Hicaz dibêjin. Di medresa Horhorê de, di beriya hereka Şêx Seîd Efendiyê rehmetî de li Wanê ewî bi kurdî nivîsî. Seîdê Kurdî Seîdê Kurdî piştî Ket herbê, di herbê de jî xilas kire wî hat girtin çû Rûsya. Ji Rûsyayê ku wexta fitrî hat hat Stenbolê. Ewa kurdî winda kirin kuda çû ez nizanim ê feqet sê çar perê wî yê ku bi kurdî hatiye nivîsandin li ba min heye. Ew hê hê li ba min mewcûd heye. Çar pênc perê ku reçeta wî ya kurdî jî bi kurdî hatiye tebh jî kirine ew jî li ba min heye. Piştî ku hatin tev çûn na tev bûne kurdî. Reçeta wî ew yek digot li Wanê unîversîteke kurdî vekin nizanim zimanê kurdî ne ew xizmeta ne ew. Ew tiştek hêt pêşiya wî da hêt pêşiya wî da. Seîdê Seîdê Norsî radibe di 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 909 da. Rojnameyekê bi navê Şerq ve Kurdistan rojnameyekê derxist. Tê ba tê ba Abdulhamîd. Mektûbek jê re dibêje dibê ez dixwazim li Kurdistanê unîversîtekî Kurdistanê veke. Zimanê wî ana dîlê wî bi Kurdî be. Tedrîsata wî bi Erebî û bi Farisî be. We bi Osmanlî be. Ez dixwazim medresetekî wiha bê ewkirin. Abdulhamîd digire wî wextî Seîdê Nûrsî dibê dîn biye davêne davêne tîmarxanê. Ji tîmarxanê direve paşê doktora çîne balê dibê herin ew ê bidinê raporê bidinê bêjin eva dîn biye. Doktor diçin ku raporê dînîtiyê bidinê. Doktor wexta ku ew heyeta wan diçe dibê em hatine li te binêne ji ka tu dînî yan baqilî. Em rapor dixwazin bidin. Dibê yek ricak min ji we heye. Dibê rica min ji we ew e hûn raporek bidin min hûn bêjin Seîd dîn e nebêjin baqil e. Çimkî ku hûn bêjin baqil e ev însanê ku niha hûn hene padişayê we jî daxil. Gere hûn tev dîn bin ez paşê baqil bim. Ez gere dîn bim ku hûn baqil bin hûn niha baqil in. Rapora min bidin min bên eva dîn e. Doktor li wir raporê namûsî dide dibê wela ku tu dîn bî kesê baqil dinyayê de tune. Bi me di medreseyê Kurdistanê de pir tişt hatine kirin. Seîdê Norsî mesela yek ji fîlozofekî ji wan alimên mezin e Kurd e feqet niha tiştek wî eleqa wî bi Kurdîtiya nehiştine. Kitêbê wî hemû degiş kirine. Di kitêbê wî de wexta ku dinî serê kitêbê wî behsa Kurda ku nekira tune bû. Jî ji Kurda re digotin çi? Ez di vir de yek gotinekî ku Mele Seîd bi zimanê Osmanliya di heqê Kurda de gotiye yek kelîmekê cî hatiye ez mecbûr im bêjim. Dibê kitêbekê xwe dinivîse bi Osmanlî bi zimanê Osmanlî tercüme. Dibê burada ebnayê cinsime bir şey îrad etmesen behsina temam qalir. Yani ez Kurda da di vir de tiştekî nebêjim ev mewzûa min han kêm dibîne. Ey Asûrîlerin ve Keldanîlerin cîhangîrlik zemaninde dünyaya pêşîdarlik yapan aslan yürekli Kürtler. Xitaba wî ev e. Wextê wextê Keldanî û Asûriya beliya Îslamiyetê ye ku hûn pêşîdarê dinyayê bûn. Dinya li pey we dihat. Hûn reîsê dinyayê bûn. Ey ev Kurdê ku hûn zarê wan in, li we nesîhetekê min ez gazî we dikim. Şiyar bin li serê çiyayê Subhandaxê, li serê çiyayê Axriyê, li serê wisa roja ozgurlixa dinyayê, roja azadiyê derketiye li wê rojê seyr dikin li dora îşixa wê rojê bigerin. Seîdê Norsî bi vî awayî xitab kiriye feqet vana tune ne. Vana tev guhertine, vana tev tam çi kirin. Lê qebahetê Qebahatê Seyda yani ez hurmetek, ez hurmetekî mezin ji wî re dikim. Qebahatê wî yê mezin, qebahatê min ê mezin ew e ji wî re ku bi navê dîn xwestiye xizmetê ji îslamiyetê re bike, lê ew îslamiyeta ewî xizmet jê re kiriye, niha ewî ters wegerandine, ewî îstismar dikin. Îro bi navê dîn Zarê Kurda dixine êsîrê êsîrê xelqê başqe. Eva jî ewekî mezin e. Mesela ew Fethullah Gülerek heye yani cî ku hat ez ku behs nekim. Fethullah Güler telebê Mele Seîdê meşhûr e. Li ba wî xwendiye. Xêra serê wî çar lefza dizane. Feqet wisa ji Mele Seîd nefret dike dibê bi xwe bi xwe ew bi xwe gotiye. Dibê ew mêra eyb dike ku ez bêjim Min cem Seîdê Norsî xwendiye, çimkî eyb e ku ez bêjim Tirkekî li ba Kurdekî xwendiye. Kurdekî xwendiye. Ne wa. Belê. Eva jî dîndarê, bilxase dîndarê Tirka ez ji wan re dibêjim gelî Tirka hûn misilman bin ku hûn hûn daha misilman nî. Eger hûn misilman bin, rind misilman bin. Hezretê Mihemed dibêje tişta meriv ji xwe re nexwaze, meriv tişta ji xwe re dixwaze, ji hevalê xwe re jî nexwaze îmana meriv tune. Eger hûn Kurdan nas nekin, hûn zimanê wan nas nekin, hûn medresê wan nas nekin, hûn nebên Kurd, Kurd reîsê me bûne, pêşiyê me bûne. Minneta wan li ser çavê me û bavê me ye, hûn evê îtiraf nekin, hûn nabin misilman. Hezretî Mihemed we qebûl nake, Xuda we qebûl nake. Ev ez nabêjim, Hezretî Mihemed dibêje. La yu'minu ehadukum heta yuhibbe li nefsihi li exihi ma yuhibbu li nefsihi. Eva Hezretî Mihemed dibêje. Ez evî jî bilxase ji misilmanê Tirk û Kurd û Ereb tev re dibêjim. Rast. Paşa te behsa derdora Merazgirê ser Merazgirê tiştek hat bîra min ez pirsim. Te behsa Cibriya jî kir. Xalid Begê Cibrî jî ji wî aliyê ne wa? Xalid Begê Cibrî. Xalid Begê Cibrî jî yek ji wan însanê ku di Enderûn Medresê Osmaniya de xwendiye, hîmê Enderûn Medresê Osmaniya jî li ser hîmê Medresê Kurdistanê hatiye danîn. Xalid Begê Cibrî yek ji axelerê Cibriyayê herî muhterem, herî dîndar, herî edîb, herî mezin yek ji wan bûye. Xalid Begê Cibrî ji eşîra Cibran e. Xalid Begê Cibrî reîsê Azadiya Kurdistanê bû, şandine ewê. Al albayî bû, şandine Erzurumê. Ew Xalidegê Cibrî, Atatürk û Bînbaşî Kemal. Evana di wextê di wextê Osmanliya de di enderûna Stenbolê de bi hev re dixwendin, xistin qurmayî şandin qursê li ba hev dixwendin. Qasim tiştekî tarîxiyê pir mezin e. Gelî Kurdê hêja eger dengê min tê we evî bibînin. Qasim, Qasim niha di tarîxa Kurdistanê de dibên îhanetê bi Xalid Begê re kiriye, xayîn bûye, daye kuştin. Eqrebayê Xalid Begê Qasim da xwendin. Qasim û Xalid Beg û Atatürk di wextê Osmanliya de hê hê cumhuriyet nehatibûn şandin medresa Qurmay, dibûn Qurmay Albayê. Qasim Rokî ji Xalid Begê re dibêje dibê lêxe evî bikuje. Eva di dawiyê de dibe bela serê be. Xalid Beg jê re dibêje Xalid Beg însanekî mitesewif bûye, însanekî alîcenab bûye. Netîce Xalid Beg nakuje, dawiyê de ew dibe sebebê qasî ew Xalid Begê bi talevê re bi sextekariyê dişîne Bidlîsê dibê here Sarîqamîşê. Tê ez bi aliyê Sazî Qamşe li rola dişîne mehkema mehkema istiqlala Bilîsê dixeniqînin. Yani bi Kurda da ji berê da pir ew bûne. Pir îhanet hatine kirin. Ez wexta dikevim wan meselê siyasî jî ez mewzûê jî şaş dikim yanî. Mesela medreseyê bû maqsed van kiş medrese. Ev yek medreseyê ye. Çimkî Xalid Beg yek ji wan însanê ku di wan medresa de xwendine. Gerçî di ewa Osmanlî de be feqet hîmê medreseyê Osmanlî li ser hîmê medreseyê Kurda hatiye danîn. Yanî ez niha ku ji we re behsa medreseyê Kurda dikim Wexta ku hûn Împeratora Osmaniya tînin pêş çavê xwe, ew tiştê di war de hatiye xwendin, ew tev ji medresê Kurdan hatine girtin. Medresê Kurdistanê mezin in, kultura Kurdistanê mezin e. Kultura Kurdistanê îro di alimê Kurdistanê de ê ê fena Bedîuzeman, ê fena Melayê Cizîrî, ê fena Eliyê Herîrî, ê fena heta Ebû Eliyê Sîna bi xwe jî Kurd e. Newa. Heta Ebû Elî Sîna bi xwe jî Kurd e ve kalkê wî kalkê wî wî derbas dike bi Efşane, Efşane navê gundekî Buxara ye, li wir mezin dibe, wexta li wir be dibê wexta ez ku mirim min bibine Haqbetan e, Haqbetan navê Hemedana Teqtupayê Kurdistanê kevin bûye. Dibê min şîne min bişîne welatê min. Yanê bi hezara alim û bi hezara mezinê wiha tev ji medresê Kurdistanê derketine. Xelqê Kurdistanê ne. Xelqê kultura Kurdistanê ne. Ez dixwazim Ez westim. Ez zam tu westî. Te ev ev Kurdname ev li ser çi ye? Kerem ke ew bide destê min ez. Eva Kurdname han. Eva Kurdname edebiyata Kurdî ye. Min evî di 35 sal 36 salî de hazir kiriye. Newa. Yanî li der û dorê 40 salî min evî hazir kiriye. Edebiyata Kurd. Min ji vî pênc cilt çêkiribû. Li memleket ez heta ez 20 sal e li nava Ewropayê me. Pênc cilt çuwal tijî bûn li wê derê. Min paşê şand anîn kurt kir min jî evî derxist. Min çira jê pênc cilt çêkiribû. Çunkî Firdewsî şairekî Îranê herî mezin e. Hezar sal berê Firdewsî pênc cild çêkiriye li ser edebiyata farisî çêkiriye. Min di dilê xwe de digot madem ez jî di medreseyê Kurdistanê de ez mezûnê medreseyê Kurdistanê çira wê Firdewsname, Şehnama Îranê hebe wê çira Şehnama Kurdistanê tune be. Gere ez jî Kurdname çêkim. Min evî Kurdnameyê ji bo xatirê ku çawa Şehnama Îranê heye wisa Kurdnama jî Kurda jî hebe. Min evî hazir kiriye. Min li ser pênc cilda çêkiribû heta niha di vir de jî pênc beş e. Yanî pênc parçe ye. Min paşê kurt kir evî nivîsî. Giş şi'r in. Giş şi'r in. Şi'rê bi giş bi kurdî ne yan? Giş bi kurdî ne. Ji serê hebinî tev bi kurdî ne. Yalnız di dawiya de çend şi'rê Farsî û ê Erebî. Te bi xwe nivîsandin. Ê Farsî û Erebî. Min nivîsiye. Bi Farsî û Erebî ew min nivîsiye. Ew ji bo min nimûne min daniye wir, min bi vî jî ev daye nîşan dayîn. Yanê ku bizanbe di mederseyê Kurdistanê em hînê zimanê ecnebî jî dibûn. Em hînê zimanê Erebî dibûn. Em dikarin bi zimanê Erebî şi'r binivîsin. Em dikarin bi zimanê Erebî edebiyat binivîsin. Em hîn em dikarin bi zimanê Erebî Bi zimanê farisî binivîsin. Em dizanin bi zimanê osmanlî binivîsin. Yani ew zimanê ku me xwendibûn em dikarin bi wan zimana ji wî zimanî tişt binivîsin. Em malê medreseyê Kurdistanê ev in. Mesela wexta meriv avî dide destê xwe Şehnama Firdewsî dide destê xwe lê dinêre. Eger di Îranê de Şehnama Firdewsî hebe Wek wî ye jê kêmtir e jê zêdetir e eva di vir de kurdnamekî kurdî jî heye. Çawa ew ji şehnama Îranê derketiye eva jî eva jî ji kurdnama Kurdistanê derketiye. Eva jî malê medresa Kurdistanê ye. Ew kesê ku dibêje kultura Kurdistanê tune kerem kin ji wan re çika kultura Kurdistanê heye ya tune. Şehnama Îranê heye kurdnama Kurdistanê jî heye. Tiştekî xweşî wê derê tu dixwazî ji me re bixwînî. Ew tu bixwazî yanê. Tu zanî. Ya ku tu jê hez dikî. Ez nizanim ez bêjim çi. Evan tişta ku dikevine wê min evan heyata min a 80 salî berê ha fena sînemayê dibe nevê min derbas dike. Ev tiştê ez dibêjim tu zanî mîna çi? Te dî behrekî ku meriv dikevê her cî tu dikevê Qayik tune, gemî tune, tu dikevî nav ajberî dikî, tu tê de noq dibî dertê. Evana kûr û dûr û dirêj in, ez tê de noq dibim, ez nizanim ez di ku re bikevim di ku re jê derê. Lê lê ez dikarim, ez dikarim ji Kurdistanê re Ez gazin dikim, ez ji Kurdistanê ku qetiya me, ji kultura Kurdistanê qetiya me, ji medresê Kurdistanê qetiya me. Wek Kurdekî min dayika xwe Kurdistanê ji bîra kiriye. Ji para ji bîra nabe jê qetiya me. Min. Min min ceneta Kurdistanê çawa Adem pêxember girtin ji ceneta Kurdistanê avêtin ez ceneta Kurdistanê derketime. Ez niha li Parêsê me lê ez niha li gundekî Kurdistanê li serê çiya Kurdistanê di nav pez û keriyê wî yê ku şivana jêr li bilûrê dixiste li serê çiyê el wir bûma ji me re ji cenetê xweştir bû. Ez îro li vir im li qusûra min nenihêrin ev di bîra min tê ez ji we re du sê kelîmî bibêjim. Felek kanê hevala min kuda çû wan demên xweş ka ey felek ka hevala min ka Kurdistana min ka dayika min ka xelqê min evana kuda çûn ew zemanên minê xweşê ku borîn ew kuda çûn çilê bû çav xezala min şepala çilê bû çilê bû çav xezala min şepala dêm gula min ka ka ew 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 xezala min, ew ew Kurdistana min a fena xezalekî kûvgî serê çiya, ew ew delala min a çavbelek, ew li ku ku da çûn, ew dayika min ku da çû, ez li ku mam. Wisa pê de dewam dike tê li qisûra min nenihêrin, qisûra min nenihêrin. Ez ketim ez ketim mewzûekî baş qe. Min efû bikin. Estağfurullah na na xweş e na na. Çi bû kawar û zozanê welatê Serhedê Kanê? Birîndar im ji Lozanê gelo roja şeva reş ka. Welatê Kurdistanê, zozanê Kurdistanê, çiya û medrese û xwendin û ewê Kurdistanê ku da çûn? Kanê ev Lozan miada Lozanê di vê dawiyê de eva bela hat serê me evî kî kî vî şeva reş bi serê me de anî? Ka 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 medresê min ê Kurdistanê? Ku da çû kanê Yezdanê mibarek Ehrmen kanê çilê bû dînê Kurdistanê ka Zerdeşt û Laleş ka paşê dibêje serayî şirik û şar û gulik cînîk û kofî ka eva jî xeml û rewşê jin û keçik û dayikê Kurdistanê bûn. Serayê serê wan, şirikê wan, şarê wan, kofiyê wan, gulikê wan tev ku da çûn? Gulê Zozan û Dîldar û Kewê Seyran û Çavreş ka, kanê Xatiya Kewê, ka Meta ka Meta Zerê, ka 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 evan ku da çû. Paşê wisa pê de tê dewam dike tê dibê dibê çi bû Eskîf û ka Bazî Meya Farqîn û Merwanî. Eskîf teqtipayê Kurdistanê bû, Meya Farqîn teqtipayê dewleta Merwaniya Kurdistanê. Evana çi bûn ku da çûn? Çilê bû çarçera Qazî Mehabad û 46 ka. Kanê çarçera Textipayê Mihemed Qazî bû li Îranê, Kurdistana Îranê çêbû. Ka ew ku da çûn? Tev bi dar da kirin, tev xirav kirin, evana ku da çûn? Birîndarê xwe ra yarê ji lêvan Kewser û Meyda, yara min a Kurdistan, welatê min, ku yara min e, dostê min e, diya min e, ewî ji wan lêvê xwe yê mibarekê şîrîn, Ava Kewserê dida min, meya azadiyê dida min, ka ew mey, ka ew şerab, ka ew ava Kewserê. Ji seydayê birîndarê me re ew par û ew peşka. Ez jî yek ji wî seydayê wê dayika birîndar im, ez jî wî par û wî pişî, wî av û wî şerabê dixwazim. Kurdistan ev e, gelî gelî xelqê Kurd, gelî birayê Kurd, gelî xwişkê Kurd. Dayika xwe ji bîra nekin, welatê xwe ji bîra nekin. Kultura we mezin e. Kî çi dibêje derewa dike. Medreseyên Kurdistanê ji hemû medrese û unîversîteyê dinyayê meztir bûn. Alimên Kurdistanê ji hemû medrese û alimê Kurdistanê meztir. Zimanê Kurdistanê ji hemû ziman û kultura dinyayê meztir e. Kurdistan ji her kesî meztir e. We ayetekî Xweda heye. Ev jî we'da Xweda ye, ez evî ji we dîndara re dibêjim. Gelî dîndara, ez ji we re dibêjim. Xwedê dibêje, We seye'lemü'llezîne zelemû eyye munqelebin yenqelibûn. Ey ew kesê ku hûn bi xelqê din re we zulm kiriye. Ev zulm e bi me re hatiye kirin. Çimkî zulm ew e meriv mal û serwet û kultur û cî û warê xelqê jê bistîne ji xwe re bixe mal, bidize jê bistîne. Ev zulm e. Ev zulma han Xwedê dibêje qe meraq nekin gelî zalima. Bîna min fire ye, ez ê we rokî ser dev li erdê xim, hûn ê ser serî bikevin, tîsa ewî malê îadeyê xwe yê wî bikim. Kurdistana me ez mizgînekî bidime we, ez dixwazim li vir jî evî xilas bikim. Yanî vî gotina xwe niha biberim. Mizgîn ji we re be, bi vî we'da îlahî Kurdistana me bi. Aza wek bûkekî serbixêlî bi govend wê di sal me bifitire, bi cografya xwe, bi kultura xwe, bi medreseyê xwe, bi melayê xwe, bi begê xwe, bi axayê xwe, bi mêrxasê xwe, bi her tiştê xwe welatê me ê me ye, Xwedê soz daye wê bide me. Ez wan însanê din re jî dibînim gelî birayên me yên din. Li me bes e zilmê bikin, em ê dîsa li we werin rehmê. Em mîna we zalim nînin. Em ê dîsa destê xwe bidin ser we, we xweyî kin, we di hemêza xwe de dîsa bixin heval ji xwe re. Çawa heya îro jî me kiriye, em niha jî dikin, em zalim nînin. Em Kurd nizanim yani ez çi bêjim. Li navera te pir xweş got. Em ber bi dawiya bernama xwe hatin. Ez ê bêjim gelek spas bi van malûmatê xwe, bi van agahdariyê xwe. Kekê min Yanê nîv deqe gotina dawî dîsa dixwaze bidim te. Belê nîv nîv wexta min pir kêm maye. Eh. Nîv deqe pir ji min re hindik hat lê Tu dixwaze gotina dawî çi bibêjî? Wela gotina dawî ez ê wî dibêjim. Yek gotinekî dawî ye. Gelî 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 birayê Kurd, gelî gelî însan, gelî însanê ku dengê min diçewe. Însan bin, li kesî zulmê nekin, qenc bin, derewa nekin, vira nekin, we bizanbin ku îro nebe sibê çi wext zeman were Xwedê zulmê radike heqê tîne ortê. Em Em heqdar in, em beşdar in. Em ji hemû van însanê ku niha birayê me ne, ereb û tirk û kurd ne dibên em birayê we ne. Eger ku bi rastî birayê me ne, bes e bira zulmê bikin. Eger wexta zulmê dikin ji bavê xwe bê minet bin dawiya zalima serserî ketine. Yanî ez ji wan jî zaf rica nakim. Ez dîsa dibêjim eger wê zulma xwe dewam kir, tekrar ji 77 bavê xwe bê minet bin, Xwedê wê wan serserî li erdê xe. Eger bibin meriv werin, em wan hildin himêza xwe. Kalê me, pêşê me, tarîxa me, bavê me, kalê me ewan xistine himêza xwe, li wan bûne xweyî, li kurdira dinyayê bûne xweyî, li her tiştî kirin. Îro dîsa xweyî ne, bi biratî jî qebûl dikin, dîsa jî didin. Bira ew jî bibin meriv, Werin em dîsa wan bidin hemêza xwe. Teqdîra nebin meriv em ê wan ser serî erdê xin lê em mîna wan zalim nînin em ê dîsa li wan jî bibin xweyî. Dawiya min a dawiya min a gotina min a dawî ev e, ez êdî kal bûme belkî eva xebera min a dawî be ji we re. Xweda Bide xatirê hemû tiştê ku li ba wî meqbûltir e. Kî zalim e Xwedê wî ser serî erdê xe, kî heqê wî jê hatiye standin Xwedê heqê wî bidê. Em ji Xweda jî dixwazin ew kultur û ew zanîn û ew medrese û ew ilm û irfan û tiştê me yê ku ji me hatiye standin em ricakar in ji Xweda, Xweda car din ewî nîşanê me bide, bide me. Ez spas dikim ji we teva niha. Gelek spas. Başka tiştekî Ser din ser ez çavat tune. heta vê derê. Gelek spas. Ez hebeke û mijûl dibim heta duygusal dibêjin yani ez Xweş e. hebe Na hesî mijûl dibim na qusûrê na ma na na ma nenêrim. Qusûrê hesê nenêrim. na Ez hesê merve ez hesê ev însaniye hesê kurdperweriyê hesê ku ez zilma ev ku li me bûye hesê ku hewqas sal em bêjin te hewqas kar kiriye hewqas tişt kiriye xwezî ku ew xwezî ew yani. Xwezî te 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 deqek bida min min evî bigota. Bibêje bibêje na bibêje. Hewa yek ji wan alimên ku di medresê Kurdistanê de heyata wî çûye 50 salî jî ji bo azadiya Kurdistanê micadele kiriye, şehîd ketiye wefat kiriye navê wî Mele Mistefa Berzanî ye. Min li ser wî Ji bo minasebeta medreseyê Kurdistanê. Min gotiye yek ji medreseyê yek ji wan ji meleyê ku di medreseyê Kurdistanê de xwendiye navê Mele Mistefa Berzanî ye. Wexta wefat kiriye di wefata wî de min wiha gotiye. Şîv û roja rojhilat bû ronî dabû kulwelat. Çû li rojava wefat bû alema ruhanî çû. Fena hîv û rojek bû li rojhilatê derketibû çû li rojava li Amarîka li alem çû alema ruhanî. Çû ji nasûtê cuda bû şahê textê can û dil, textê lahûtê ku rabû şahê Kurdistanî çû. Çû ji ji însaniyetê yanî ji vî alema dinyayê çû çû alema ruhanî çû textê alema manewî di huzûra Xweda de bi cî bû li wê derê wefat kir. We dewam dike dirêj dike ez zehf nikarim dirêj bikim divê dawiya wî de dibê şa be ew canê mibarek ew ruh û canê wî yê pîroz şa be. Ruhê. Pîroz şanê pak. Ew ruhê wî yê ku şanê wî pîroz bû, ew ruhê wî yê pîroz şa be. 100,000 carî ne carek, ne carek bi tenê şa be. 100,000 carî şa be ew, ew ji dinya fanî çû. Ew çûye dinya meqamê ebedî çûye. Min evî di vir de ji we re xwest bi vê minasibetê ku ev ê wekî wî bi hezara însan mezûnê medresê Kurdistanê bûne, deh sal, 20 sal, 30 sal di van medresa de xwendine, jê derketine, kultura Kurdistanê li dane, micadela azadiya Kurdistanê kirine, ez bawer dikim di saha wî micadela wan a pîroz û mezin de ku ez îro li Parêsê li li stodyoya Kurdistanê sekinî me, evî mesaja wî didime we. Ev jî xêra serê wî ye, xêra micadela wan e. Van bavê xwe, van kalê xwe, van mezinê xwe, van kulturê xwe, van medreseyê xwe, van her tiştê xwe ji bîr nakin, her bijîn hûn ruhê wan jî şad be. Gelek spas tu heta vê derê hat. Belê temaşevanê hêja. Bernama me li vê derê bi dawî tê. Em gelek spasî Seyda Evdirehman Dure dikin ku te hewqas em di warê medreseya de be te hisê xwe jî anî ziman. Em gelek gelek spas. Her tiştî zêdetir hisê xwe anî min medrese. Xweş e yanê ji xwe yanê ew tu çû heta Melezgîrê û vegeriya hat heta vê derê. Belê heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.